Mesele bi xwe hîn xelos nebî bi dawî nebîye. Ji ber wê yekê em jî ji dengkirinê ji gotinê em nasekinin. Şervanên me li ber sermê ne, tîne, birçî ne. Ji ber wê yekê em jî di gotinê xwe de şervan in. Em jî di gotinê xwe de şervan in. Ji ber vê yekê ji kerema xwe ji bo Şêx Mesûd Eşrefiyê pir dua bikin. Îro 80 meha duha ye, 2025. Vê hêvarê, ji vê hêvarê heta sibê pir dua bikin, pir ban Xwedê bikin. Bila dengî wa ezmên biqelişînê û hêzayê Xwedayê ezman dakevê ser şervanên Rojavayê Kurdistanê werin parêzandin. Kabên wan gavên wan şidahî bin. Zendên wan şidahî bin. Ji Xwedan bixwazin ji bo şervanên me, miletî me û derê tevî werin parêzandin. Û ji Xwedê bixwaze ku hêzên cîhanî ên dost Xwedê wan bilivînê ji bo ku alîkarî me Kurdan bikin. Rewş li Şêx Mesûd Eşrefiyê dîsa di nav metirsiyê de ye. Îro 80 meha duha 2025. Ji kerema xwe vê hêvarê ji dua nesekinin ji bo şervanên Rojavayê Kurdistanê û miletî me bi taybetî ê Şêx Mesûd Eşrefiyê û ji çar aliyên Kurdistanê re jî.